jinên cîhanê girte dest. Jinên Kurd, jinên Ereb, jinên Suryan, jinên Aşûr, jinên Tirkiman, felsefa Rêbertî, felsefa Jin Jiyan Azadî ji bo tevahî jinan yekser hemû jinan xwe li dor vê felsefê pêça. Û helbete jî me dît çawa ku li Rojhilatê Kurdistanê ji bona Jîna Emînî tevahî jinên femînîst, tevahî jinên Ewropî careke din yê guliyê xwe qut kirin. Ji bona vê berxwedanî, ji bona ku hîn bîtir şoreşa ku hîro li Rojhilatê Kurdistanê tê qewimandine, ku hîn bîtir ew slogana Jin Jiyan Azadî li tevahî dinyayê careke din ê mohra xwe bide diyarkirin, em ê bigihîne rojên wisa ye. Û helbete ti carî wê tekoşîna jin, berxwedaniya jin wê renewestê. Careke din ê bi boneya vê rojê, bi boneya ku hîn bîtir em bigin astên tekoşînê, astê berxwedanê, 8 Adarê em li tevahî jinên hazir, li tevahî jinên cîhanê, li tevahî jinên berxwedêr careke dinê em pîroz û bimbarek dikin. Azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo. Jina ku şewitiye hatiye şewitandin, ji xweliyên xwe paqij dibe û hewl dide ku ji bin xweliyên derkeve. Hemû mafên ferdî bêyî şert û mercên girêdan û peymana cuda diviyabû ji jinan re bihatiba naskirin. Ev wek xala yekem û sereke ye. Diviyabû bihatana destgirtin. Destpêkê navê min Firyal Temî ye, berdevka Yekîtiyên Jinên Ciwan ya Herêma Herêma Firatê. Ji xwe destpêkê em dixwazin di slogana demê de, di slogana hîro em dibêjin Jin Jiyana Azadî, slogana taybet wekî Rêber Apo ji bo jinên jinên tevahî cîhanê dayî û taybet jî di van pêvajoya dawî de pêvajoya ku qetilkirina ser Jîna Emîne piştî wê hem zarok dest pê bike, jin dest pê bike û tevahî civak ji bo jina jineke ciwan taybet Jîna Emîne jî wekî her kes dizane jineke ciwan bû. Lê ji bona vê jî hezaran gel rabû ser pirê, hezaran kes di bin slogana Jin jiyana Jin jiyana azadî çalakî dane meşandin û gelekî yanî serhildanê ku hatî çêkirî jî hene û herî herî dawî de jî wekî her kes dizane taybet wekî hereketa Yekîtiya Jinên Ciwan jî hem taybet ji bo slogana Jin jiyana azadî gelek çalakî dane meşandin û her herî yenî ku însan bîne ser ziman jî taybet her jineke ku hîro Bin dest de be her jineke di qetilkirinê de, di tundiyê de, di zilm û zehmetiyê de derbas dibe jî ku em bikaribin bi bi slogana Jin Jiyana Azadî em wê qezenc bikin ango ku em wê rêxistin bikin û taybet jî erk berpirsyarê jinên ciwan e ku her kesekî ku slogana Jin Jiyana Azadî nebîstî ango her kesekî ku hîro di bin bê bê rêxistinkirina Jin Jiyana Azadî maye. Ku em xwe bigihîjin ewa jinana jî em bikaribin taybet wekî jin vê erk û berpirsyarê rakin him taybet ji bûna şoreşa Rojava jî ji ber ku her kes dizane şoreşa jin dest pê kiriye. Ji bûna vê yê jî pêwîstiyeke xurt heye wekî jinên ciwan pêşengtî ji vê şoreşê re bikin ku em bikaribin vê şoreşê bikine şoreşa azadiya tevahî jinên bindest û ji bûna vê jî yanî ji bûna bûnaya 8 Adarê Wekî her kes dizane ku qetil hêz hêza ku çêbûyî di qetilkirina gelek kesên me hatî çêkirin. Ji bo vê jî wekî pîrozbahiya rengê şahî nate çêkirin. Pêwîstiyeke xort me dî wekî Yekîtiya Jinên Ciwan ku konferanseke ji bo 8 Adarê çêbike taybet di bin slogana Jin Jiyan Azadî. Ji xwe yanî bernameyek ku em bibêjin taybet di konferansê de were darxistin taybet wekî perspektîfên rêbertî di derbarî jin de. Ji ber ku Rêber Apo dibêje karê min nîvqorç û hiştî min teslîmê jin kiriye. Bi wî rengî çawa ku wekî jinên ciwan û taybet wekî jin karê ku Rêber Apo nîvî de hiştî em bigihîjine dawî ku em bigihîjine serkeftinê û her wiha nîqaşên di derbarê 8 Adarê em bizanibin 8 Adarê çi ye, roja çi ye, çima 8 Adarê ku Bûye roja jinên cîhanî, bûye roja cejna jinê yên. Cîhanî û her wiha sîlfîzyonê di derbarê heştê Adarê ku hatî dayîn naskirin ji ber ku em bikaribin lêhûrbûneke xurt di derbarê heştê Adarê de ava bikin û dawî de jî wekî plansazî û encamnameyê ku di derbarê konferansê de were derxistin her jineke ciwan di bûneya heştê Adarê de ango di bûne slogana Jin Jiyan Azadî ku bikare nêrînekî xwe bide taybet yê ku hîn herî zêde nêrînekî xwe Bin ser didin, taybet di bin slogana Jin Jiyan Azadî tevahî gel, tevahî civak were rêxistin kir, çi jin be, çi zilam be û taybet li hemberî desthilatdarî, hemberî tundiyê, hemberî qetilkirina li ser jin, hemberî zewaca biçûk gelek semîner û her wiha gelekî nîqaşên tekekesî û her Yê herî girîng jî perwerdeyê hane girtî û vekirî li ser li ser parêznameyê Rêbertî perwerde werin vekirin, li ser jin û jin û malbat xwendina pirtûkan were kirin. Ji bo jinên ciwan taybet pirtûkxaneyê hane em bibêjin pirtûkxaneyê hane ku demê werine xwendin, pirtûkê Rêbertî werine xwendin û her wiha Ji bo perspektîfên jinên ciwan jî hene. Ji bo we jî semîner werine dayîn ku jinên ciwan perspektîfên li gorî perspektîfên jinên ciwan xwe perwerde bikin. Dawî de jî ez dixwazim taybet ji bo jin û ji bo jinê ji bo jinên ciwan bangawaziyê xwe bikin. Ji xwe ev slogana Jin Jiyana Azadî bi yek gerdûnî ye. Bûye cîhanî ye her kesek di bin va slogana Jin Jiyana Azadî de xwe rêxistin dike. Ji bona ve jî her kesekî ku li azadiya xwe digere, her kesekî ku dixwaze azad jiyan bike, di bin va sloganê de cihê xwe bigire. Di derbasî ve pêngava Jin Jiyana Azadî bibe ku em bi hev re wekî rihekî jinên ciwan, wekî rihekî jin ku em bikaribin azadiya xwe ango azadiya me bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye, em bi hev re azadiyê misoger bikin. Parkên cîhanê ye. Di sala 1857 an de Neteweyên Yekbûyî roja heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinên Kedkar pejirand. Her çend ev roj di asta navneteweyî de di salên 1970 de hatibe pejirandin jî bûyer û daxwaza pîrozkirina vê rojê ya weke rojeke hevbeş ya jinên cîhanê rastî salên 1800 tê. Di heştê Adara sala 1857 an de jinan li New Yorkê grevek li dar xistin. Jinan bi greva xwe daxwaz kirin ku saeta wan ya kar. يعني شلون نقول احنا التونيس اتونس فيك يعني في اغنيه كمان تقول اتونس فيك يعني اللي هي مروءه الحياه مروءه الوجود مروءه المجتمع بشكل عام بالمقابل كمان لو جمعناها المراه كلغه عربيه نقول نساء اللي هي كمان جايه من الانس اللي هي يعني نقول يتفاهموا مع بعض او التفاهم بالمجتمع بالحياه بشكل عام. Roja Cîhanî ya Jinan e. Yanî seroketî berê gotiye ku ji me re bariya vekirê ku em xwe nas bikin ku em jinê yanî riya jinê be em xwe nas bikin tê de berê kiçikî em seroketiyê xwe pîroz bikin û ez dibêm li we hemûyan pîroz be. Navê min Dicle Hesen e, endama jinê ciwan ya Kantona Kobanê. Îro konferansek bi navê jinên ciwan ji bo heştê Azarê me li dar xistî li Kantona Kobanê. Em vê konferansê diyarî Serok Apo dikin û bi tevayî jinên jiyanê û bi taybet jinên Rojhilat ji ber ku bi slogana Jin Jiyan Azadî Yanî serok tim behsa jin dikir ku jin bi azadiya xwe ke lê hîro hate diyarkirin ku heta jinê rojhilat yanî yekem slogan hat avêtin va pirsa seroketî bû. Bêli bû ji tevayî jiyanê de ku yanî serok xwedî li jin derket û xwedî li mafê wan derket ku hîro jî Jinê xwe nas kir ku xwest ku serok çi ji wan re dixwaze ye, gihîştine yanî yanî gihîştin ku fehmkirina azadiyê xwe çi ye. Heştê Azarê îsal yanî em bi moralekî pêşwazî dikine. Wateyeke xwe heye îsal. Îsal em dibin wê sala serkeftinê bê. Em e Serok Apo fîzîkî di nav xwe de bibînin û em e hewl bidin hemû jinên jiyanê derkevin qadan azadiya xwe bixwazin, bang kin Jin Jiyan Azadî. Li hember serhildana jin her tim siyaseteke herî qirêj tê meşandin. Bi çi hawî bê, bi çi milî destdirêjkirina li ser wan, çi bi milî îşkenca li ser wan. Li Îranê 900 xwendekarî yanî jin bi jehrê xistine ji ber ku dizanin heştê azarê nêz bûye û roja jinê ye. Jin xwe tê de rengê xwe dibîne, dengê xwe dibîse. Dixwaze ino di vê rojê de bi taybet ku jinê qir bike û jinê Kurd jinê Kurd bi taybet tune bike. Dewlet ti carî nikarin vê serhildanê bisekînin, pêşî bigirin ji ber ku me riya xwe nas kiriye û em şopdarê riya serokê xwe ne û em şopdarê şehîdên xwe ne. Em ti carî tola jin û tola yanî tevahî jinên jiyanê ku di bin îşkenceyê de derbas bûnî em tola wan li erdê nahêlin û em ê hewl bidin ku em kar û xebat di sala nû de zêde bikin û jinê perwerde bikin ku bigihê azadiya xwe.